Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred heft. Nivîskar Îmam El Buxarî. Tercume, werger, Profesor Doktor Abdulazîz Hatîb. Babu leysel wasilu bil mukafî. Beşa ew kesê ku bersiva qenciyê bike ew nabe qencîker. An Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma anin Nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Abdullahê kurê Umer hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye. Yanî gora Abdullah neqil kirî Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye sallallahu aleyhi ve sellem, Leysel wasilu bil mukafî. Ew ê ku qencîkê lê hatî kirin, vêca bersiva wê qenciyê bide, mukafata wê qenciyê bide, ew nabe qencîker. Welakinnel wasilellezî îzâ quti'et rahîmuhu weseleha. Lê belê esil yê qencîker, ew ê ku qenciyê li mirovê xwe dike, ew ê ku mirovên wî eleqa xwe jî bibirin jî, qenciya xwe ji ser bibirin jî, dîsa jî eleqa xwe ji wan nebire, qenciya xwe li ser wan dewam bike. Esil yê qencîker yê sila sila rehmê tîne cih, munasebeta eqrebatkê muhafaza dike, Ev e. Babu teallemû min ensabikum ma tasilûne bihi erhamekum. Ev bêşa he derheqê mirov eqrebayên xwe nas bike ka eqrebayên ma kî ne, teallemû min ensabikum nesebên xwe nas bikin ka hûn ji kî bavkê nî, ji kî malê nî, ji kî malbatê nî, va ji xwe re nas bikin dawa ku hûn Heq û hiqûqê eqrebatiyê pey bînî derheqê vê mijarê de ye. Hedîsa heftû di wê, An Cubeyr ibn Mut'im radiyallahu anhu ennehu semi'a Umer ibn el-Xettabi radiyallahu anhu yequlu alel minberî, Ji Cubeyrê kurê Mut'im hate neqilkirin ku wî ji Îmamê Umer seh kiriye. Îmamê Umer li ser mînberê ser dorkê xutbê hûlî xîtaba insana dikira. Hûlî hûlî bi ensano re dipeyiviya. Digota, Teallemû ensabekum, nesebên xwe nas bikin, ka hûn ji kî bavkê yî, ji kî qebîlê yî, ji kî malbatê yî, va ji xwe re bigirine, va hîn bibin, thumma sîlû erhamekum, pişt re qenciyê yanî munasebeta qenciyê li neqeba xwe de pey bînine, neqeba eqreba de munasebeta qenciyê pey bînine. Wellahî înnehu leyekûnu beyne rraculî we beyne exîhî şey'un. Car heye neqeba di zelama de em bêjî dijminîke hebe, mesela nexweşîke, dilnexweşîke hebe neqeba di zelama de. Welew ye'lemu llezî beynehu we beynehu eger ew tişta ku li neqeba xwe de bizanbîna mîn daxîlete rehmî, rehîmî, ew tişta ku li neqeba xwe de ji eqrebatiyê bizanbîna, Halbukî neyarê hal ev e, neyarê hev in enî dijminî kê neqeba de heye, lê belê nizanin ku mirovê hev in. Eger bizanbîna ku mirovê hev in, leewze'ehu zalike an intihakihî, evê eqrebatiyê ew ji yê ew ji vê men'e kirana, yê ji vê enî nehiştan dijminiya hevû dibikin û di vê awayê de bêemriya Rebbil Alemîn bikin. Vêca munasebeta eqrebatiyê yanî neqeba hev de bizanbin ku hûn kî eqrebaya hewe ye, kî malbata hewe ye, kî ji qebîla hewe ye, vê ji xwe re bizanbin, dibêje Îmamê Umer radiyallahu anh. Hedîsa heftî û sisya. An Îbnî Ebas radiyallahu anhu ennehu qal, Ji Îbnî Ebas hatiye neqilkirin ku hûlî dibêje Îbnî Ebas, Ihfazû enfase ensabekum tasilû erhamekum. Nesebên xwe muhafize bikin, yanî ka bizanin ka kî ye eqrîbayên hewe û Ji qebîla hewe, ji malbata hewe baş xwe re sibehî ji ber bikin ku tesîlû erhamekum ku hûn kar bî heq û hiqûqê eqrebatiyê pey bînî. Feînnehu la bu'de birrehîmî îzâ qerûbet we în kânet be'îdeten we la qurbe we la qurbe bîha îzâ be'ûdet. Evaha tiştek bêguman e, miheqeq e ku la bu'de bir-rehimi îza qerûbet we în kanet be'îdeten. Yanî eqreba piçkê dûr dûr jî be, wextê munasebet neqeba we de hebe, munasebeta qencê neqeba we de hebin, ew nêzîkî hev tên hesabê. We la qurbe biha îza be'ûdet, vêca Eger ew munasebeta qencê di neqeba eqreba de nebe, welew ku ew eqrebayên hevê nêzîk jî bine, eqrebayê yek duyê nêzîk jî bine, feyda wê eqrebatiyê nînin, ew dîsa dûr tên hesabê. Ve kullu rehimin atiyetun yewmel qiyameti emame sahibiha teşhedu lehu bi silatin. Ve kullu rehimin her eqrebatî Atiyetun yê bê, yewmel qiyametê roja qiyametê her eqrebatiyê bê, emame sahibîha bê pêşiya xweyê xwe, pêşiya wî wî însanê, teşhedû lehu biselatin. Eger qencî kirbe eqrebayê xwe, ew munasebeta eqrebatiyê muhafize kirbe, dewam kirbe, yê lehê wî de, derheqê wî de Yanî lehê wî de şahidiyê bike, şehdebînê bide, îmkana weseleha. Eger heq û hiqûqê pey anîbe, ew munasebeta eqrebatiyê spehî anibin cih, ew eqrebatiyê bê yê lehê wî de û heqê wî de şehdebînê bide. We eleyhî yê li eleyhê wî de, we eleyhî bi qetî'etin îmkana qet'eha. Eger ew munasebata eqrebatiyê birî be, yê li elehiyê wî de şehdebînê bide, yê bije ez birî me, ya Rabbî te cizayê wî bidê, bidê, bidiyê. Hedîsa Babu hel yeqûlul mewla înnî min filanin. Derheqê vê meseleyê de ku mewlake yê bije eceba eş filan qebîlê me. Vêca mana vê çi ye? Berê mewla hebî, yanî belê berê eft hebîn, kûle hebî, hêsîrî hebî û kûletî hebî. Vêca misilmaniyê gelek teşwîqa azadkirina kûla kiriye. Gelek teşwîqa insana ser vê kiriye. Vêca em bijî kûlê malbatekê hebe, evdê malbatekê hebe. Vêca ew. Azad kirin. Ew azad kirin nabêje hema here dûr keve û tu kîva biçî here we nabêjin. Bivê yê bînin dîsa nik wa yê weke ferdek ji wê malbatê. Dîsa kar bînin nav wa de û arîkariya hevû dibikine, qencê li hevû dibikin ji we re dibêjin mewla. Mewla mana dost e lê belê ne dostê ne dostê umûmî dostêk yanî bi vî awayê. Yekê yekê azad kiribe û veca ew ê hatî azad kir dibe mewlayê wî yê azad ew ê azad kirî. Vêca ecaba ew mewla ew kûlê berê yê nuhu hatî azadkirin yê bêje ez ji filan malbatê me yan na. Yek jî pirs tu ji kê tu ji kê qebîlê yî tu ji kê malbatê yî ecaba yê bêje ez ji filan malbatê me ew malbata ku ew azad kirîn yan na. Hedîsa 74ê. An Ebdurrehman bnî Hebîbin qale, Qale lî Ebdullah bnî Umera, Mimmen ente? Ji Ebdurrehmanê kurê Hebîb hatiye neqilkirin, dibêje, Ebdullahê kurê Umer ji min pirsî, Tu ji kê yî? Tu ji kî qebîlê yî? Tu ji kî malbatê yî? Mimmen ente? Tu ji kîjan insana yî? Qultu min got, Min Teymî Temîm in. Ez ji Teyma Temîmya me, yanî eşîra Temîma qebîla Teymê, ez ji va me. Qale min enfusihim ew min mewalîhim. Tu ji wa bi xwe yî an tu ji mewlayên wa yî? Qultu min mewalîhim. Ez ji mewaliyê wa me, ez ji yanî mewlayên wa me. Yanî wa ez evd bîm, ewa ew azad kirime, ez niho nav wa de disekinime. Qale, Fehella qulte min mewalîhim îzen? Nexwe ne heqî be te gota eş mewlayên wa me. Te negota eş wa me. He, yanî te neveşarto ku tu neş wa. Qale, Fehella qulte, gerek te gotibiya min mewalîhim îzen, nexwe te gotibiya eş mewaliyên wa me. Te hûlî gotibiya gerek. Babu mewlel qewmî min enfusihim. Derheqê wê meseleye de ku mewlayê qewmkê, mewlayê civatekê, mewla me zanî mewla çi ye, ji wa tê hesabê. Yanî mewlayên wan jî ji wa tê hesabê. Hedîsa 75ê An Rufa'ete bni Rafi' radiyallahu anhu enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme qal, qal li Umere radiyallahu anhu. Icma' li qewmeke. Ji Rufa'ê kurê Rafi' Xwedê jê razî be hatiye neqil kirin ku Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh ve sellem got Îmamê Umer, got Îmamê Umer, Icma' li qewmeke. Gelê xwe ji min re bicevîne. Gelê xwe bang ke bila gelê te yanî qewmê te bikî hev. Yanî qewmê Îmamê Umer kî ne? Qureyşî ne. Yanî ew muhacirên ji Mekkehê çûyîn Medînê. Yanî bîje qewmê xwe yanî bang ke muhacira bila bicevîne bikîn hev. Fecema'ehum, Îmamê Umer ew cem'a kirin, cevandin, dan hev. Felemma hadarû baben Nebiyî sallallahu aleyh ve selleme, wextê ku li ber deriyê Pêxemberê Xwedê cevan hadir bîn, hatin wê dê, dexele aleyhi Umer. Îmamê Umer çû mal va nik Pêxemberê Xwedê, yanî got va min dan hevû de. Feqale qed cema'tu leke qewmî, Mi gelê xwe, mi civa, mi gelê xwe da hev ya Resûlê Xwedê ji bo te. Fesemi'a zalikel ensaru, ev çû guhê ensariya. Ensarî kî ne? Ew misilmanê ehlê Medînê, ne yên muhacir yên ensar, yên ehlê Medînê ev cev, ev emrê Pêxemberê Xwedê û cevandina koyînheva Muhacira çû guhê wa seh kirin, feqalû qed nezele fî Qureyşin el wehyû, her weya miheqeq her weya wehy li derheqê Qureyşiya de daketiye, wehy nazil bûye miheqeq, lewma Pêxemberê Xwedê ew dane hev yê teblîxa wa bike. Feca'a el mustemi'u wen naziru ma yuqalu lehum. Însan hatin guh bidinê û ka binêrin ka çi yê ji Qureyşo re bê gotin, vêca mereq kirin însana hatin guhê xwe bidinê û binêrin ka Pêxemberê Xwedê ji Qureyşo re çi bêje, çi yê ji wan re bê gotin. Fexereca Nebiyyu sallallahu aleyhi we selleme, Pêxemberê Xwedê ji mala xwe derket. Feqame beyne azhurihim, li nav wa de sekinî, li nav Qureyşiya de ew ê ku cevayên kom bîn, li nav wa de sekinî, feqale hel fîkum min geyrîkum, min geyrîkum, li nav hewe de ji xeyrî ji xeynî hewe hene, ji xeynî hewe hinde hene li nav hewe de vê bêhnê, qalû neam fîna helîfûna webnî uxtîna we mewalîna, gotin belê li nav me de muahidên me hene, yanî yên me bi we re muahede kirî, muqawele kirî, me gotî em ê ohlîkoriya hev kî, hûn dostê me, em dostê hev û hewe, ev ji re bêjin helîf, ew ê ku me bi we re soz dayî hevûde, sozdan dayî, webnû uxtîna we mewalîna. Xweharzên me hene û mewlayên me hene. Îbn uxtîna yanî xweharzên me, zarokên, ewladên xwehên me û xweharzên me û mewlayên me hene. Yanî ew ê ku me azad kirî lê belê nav me de ev hemî nav me de nin vê bêhnê. Qale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Helîfuna mînna, Ew muahidên me ji me nin. Yanî ew ewê me gote helîf. Ew ji me nin. Webnu uxtîna mînna. Xweharziyên me jî ji me nin. We mewalîna mînna. Mewlayên me jî ji me nin. Ji me tên hesabê hemî. We entum tesmeûne. Înne ewliyaî mînkum el mutteqûne. We entum tesmeûne minhu, minnî, yanî we entum tesmeûne, hûn seh dikî ji me, hûn vê bêhnê ji min seh dikî ku înne ewliyaî minkum, ji hewe heçî dostê me, ji hewe kî ye dostê me, el mutteqûne, ew ê ku xwedan teqwa ne, ew ê ku xwe vedidine ji bêemriya Rebbê xwe, ew in dostê me. Fe în kuntum ulaîke fezake, Eger hûn hûlî bî, ji xwe gelê baş e. Fe în kuntum ulaîke, eger hûn ji wa qisma bî, ji qismê mutteqiya bî, fezake, ew ji xwe gelê baş e. We îlla, heger ne hûlî be, hûn ne ji wa bî, ne ji mutteqiya bî, fenzurû, nexwe spehî bifikirin, spehî binêrin. La ye'tî n-nasu bil-e'malî yewmel qiyameti we te'tûne bil-ethqal. Yanî bi spehî bifikirin dawa ku roja qiyametê hin însan emelê qenc neyêne, însan emelê qenc bên hûn vêca barê giran bêyî. Yanî barê giran çi ye? Yanî bi gunha, barê gunha bêyî. Yanî hûlî çênekine. Nexwe spehî bifikirin, spehî binêrin dawa ku roja qiyametê însanên dij xeynê hewe bi emelê qenc, bi kiryarê qenc va bêne ber mehşerê û hûn barê giran werî hûnekin. Borê gunho ve werî hûnekin feyu'rada ankum hingê ez jê berê xwe ji hewa bigerînim, Xwedê jî û meleketê wî jî berê xwe ji hewa bigerînin. Yanî feyu'radu ankum yê i'rad ji hewa bê kirin, yanî ez jê berê ez îltîfatê bi hewa nakim. Thumma nada pişt hingê bang kir Pêxemberê Xwedê feqale got, Eyyuhennas, Ey mirovna, ey însanna, we refa'a yedeyhî yeda'uhuma ala ru'ûsî Qureyş, û destê xwe bilind kir, heç wekî dêne ser serê Qureyşiya, we li destê xwe bilind kir, dirêj kir, heç wekî em bîjî destê xwe dêne ser serê Qureyşiya, ser serê gelê xwe. Got, Eyyuhennas, inne Qureyşen ehlu emanetin, Qureyş ehlê emanetê ne. Yanî ehlê emanetê ne, ehlê yanî însanên însanên emîn in û însanê layiqê edare îdare ne. Yanî yê sewq û îdara însanan e. Men bexa bihim qale Zuheyru azunnuhu qale al-awafira kebbehu Allahu li menxereyhi. Kî li derheqê wa da Pey hûyla biçe, kî derheqê we de hûyla bike û dolaba dolaba bigerîne, yanî we bixapîne, Kebbehullahu li menxereyhî, Xwedê wî li ser her du kunkê pûzên wî, ser her du kunikên kepê wî bavêje, yanî bavêje agirê cehnimê de. Yanî heçî hûylê Qureyşa bike û derheqê we de we bixapîne. Neheqî li derheqê we de bifikire, Xwedê wa û wên we lî bifikirine ser kepê we, ser pozê we bavêje agirê cehnimê. Yeqûlu thelâthe merratin, yeqûlu zâlike thelâthe merratin, Pêxemberê Xwedê sê cara ev peyîva xwe, ev ştexaliya xwe tikrar kir. Babu men ale cariyeteyni ew wahideten. Der heqê xîro wî kesê de ye ku keçikek, di keçik an jî keçikek perwerde kiribe heta bizewice û cîhazê wan jî li pey bîne bizewicîne. Di keçik, çi keçê wî xwe, çi em bijî sêwiyên wî, em bijî keçê birayên wî, keçê xweha wî, yanî yanî keçê keçikên eqrebayên wî, kesê di keçika û perwerde bike û mezin bike û yan jî keçikî kê ka xîro wî çi ye derheqê vê vê meselê de ye. Hedîsa 76ê. An Uqbete bni Amirin radiyallahu anhu qal, Semi'tu Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme yequl, Ji Uqbê kurê Amir hatiye neqilkirin, dibêje, Min ji Pêxemberê Xwedê seh kir, hûlî digota. Men kane lehu thalathu benatin ve sabara aleyhinne ve kesahunne min cidetihi kunne lehu hicaben minen nar. Men kane lehu thalathu benatin. Kê sê keçik hebin. Ve sabara aleyhinne. Sabrê li ser wa bike. Yanî manî me berê keçik novano. Dewrê cahiliyetê de keçik novano. Yanî divan kurên wa hebin. Çimku wî zemanê dewrê feodalîtê bî. Yanî dewrê şer û şer û nexweşiyê bî û ziraetê bî û heywan heywanperwerdiyê bî bi ca hingê melimek kur pêtir kêr va îşa tehtana yanî keçik novana yanî heçî xwedê bi ca sê keçê wî hebe sebrê ser wa bike bîjê xwedê dane û emanetê xwedê ne ez ê spehî wa binêrim ez ê wa spehî perwerde bikim we kesahûnne min cîdetihî Gura îmkanê xwe wa bi cil bike. Yanî îmkanê xwe yanî cilê spehî wa bike. Gura îmkanê xwe wa ko ço dest keve welî wa cil bike û wa cil bike wa mesela xwarinê bide wa o yanî wa perwerde bike mezin bike kunne lehu hicaben minen nar ew keçikê jê re bibin perde dijî cehnimê. Himberî cehnimê yanî nahêlin ew zelam biçin cehnimê yê bin mehdervan yê bin yê şefaeta wî bikine daqane ew neçe cehnimê yê bin jê re perde himberî dijî agirê cehnimê yanî nahêlin ew biçe cehnimê ji izna Xwedê. Belê. An Îbn Ebbas radiyallahu anhuma an Nebî sallallahu aleyh ve selleme qal, Ji Îbn Ebbas Xwedê ji wî bavê wî razî be, hatiye neqilkirin. Ew jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku hûlî gotiye, Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, Ma min muslimin tudrikuhu ibnetanî feyuhsinu suhbetehuma illa edxeletahu'l cennete. Misilmanik nîne ku di keçik bin dest di keçik bin destê wî de bin. Yanî din di keçik li bin hîmaya wî de bin, di keçikê wî hebin yan jî di yetîmên wî yê keç hebin, keçik hebin, feyuhsinu suhbetehuma, vêca bi we re spehî tevgeriyê bike. Muamela we spehî bi we re muamele bike, we spehî perwerde bike, illa edxeletahul cennete mutlaqa ew ew ke herdu keçikê wî bibin cinnetê, yê bin sebebê cinneta wî biçin çoyîna wî ya cinnetê. Hedîsa 78 An Cabir ibn Abdillahi radiyallahu anhuma qal, Qala Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Cabirê kurê Abdullah hatiye neqilkirin, dibêje Cabir, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Men kane lehu thalathu benatin yu'wîhinne ve yekfîhinne ve yerhemuhunne, Kê sê keç hebin, Vêca wa wa li mala xwe de hîmaye bike, yu'wîhinne, wa li mala xwe de hîmaye bike, muhafize bike, ve yekfîhinne, mehtaciyên wa pey bîne, ve yerhemehunne, rehmê li wa bike û derheqê wa de dilovîn be. Feqet wecebet lehul cennete elbetete, elbetete, yanî miheqeq cennet ji wî re wacib bûye, cennet ji wî re miheqeq e. Feqale reculun min ba'dil qewmî, yanî ji hew însanên hazir zelamkê got, yanî wextê pêxember got ev peyîva he got, ev ştewalya he got, ji wa însanên hazir yekê got, Wethneteyni ya Resûlallah, Di du jî bin ya Resûlê Xwedê, êqîn dike çene wî, di du jî bin ya Resûlullah, ew ji wel ya? Qale wethneteyni, Pêxemberê Xwedê got, belê di du jî bin, di keç jî bin, dîsa eynî ye. Ew mukafa, ên dîsa ew her du keçikê wî bibin cinnetê. Hedîsa heftî û nehê, Babûn babê men ale thelâthe exewatin. Kî sê xweha xweyî bike. Sê xwehên wî hebin, xwişkên wî hebin, vêca we perwerde bike, xweyî bike heta bizewicin, heta hûrîna xwe ew bi xwe çêkin. Ka xîra wê çawa ne? An Ebî Seîd el-Xudrîyî radiyallahu anhu enne Resûlellahî sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Seîdê Xudrî hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, ku Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, La yekûnû li ehedin thelâthu benâtin ew thelâthu exewâtin feyuhsinu ileyhinne îlla dexelel cenne. Ji yekê re sê xweh, sê xwişk, sê xweh hebin yan jî sê keç hebin, yekê sê xweh hebin yan jî sê keç hebin, feyuhsinu ile feyuhsinu ileyhinne ileyhinne vêca qencê bi wa bike û bi wa ji wa re spehî tevgeriyê bike îlla dexelel cenneh mutleqa yê biçe cennetê ew zelam ew însan. Babu fadli men ale ibnetehu'l merdudete Kesê bo ev behsa he, ev bêşa he derheqê fazîleta wî kesê de ye ku keça xwe ya jinûbî xwedî dike. Ya jinûbî. Yanî em bêjî mêr kiriye, mêrê wê miriye, hatiye mala bavê xwe. Yan jî bi awayekê mêrê wê berdaye, hatiye mala bavê xwe. Kesê wê xwedî bike, xwe li wê bike xweyî ka fadla wî çi ye û mukafata wî çi ye derheqê vê meselê de ye. Hedîsa heştêya, heştîya, Hedîsa heştîya, An Elî ibnî Rebahin enne Nebîye sallallahu aleyhi ve selleme qal li Suraqete bnî Cuhşum, Ji Elîyê kurê Rebah hatiye neqilkirin ku Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem ji Suraqê kurê Cuhşum re got, ji Suraqê kurê Cuhşum re navê sehabîkê wî re, Pêxemberê Xwedê ji wî re got, Ela edulluke ala a'zami's sedeqetî ew min a'zami's sedeqetî, Ez sedeqa, xêra ji hemiya meztir ji te re bêjime, an jî sedeqa ji hemî yanî kîşke ji sedeqiya sedeqa herî mezin ez nîşa şanê te bidime, qale wî Suraqe got, Bela ya Resûlullah, belê şanê min bide, ji min re bêje ya Resûlê Xwedê, ey qazidê Xwedê, qale. Ibnetuke merdutetun ileyke leyse leha kasibun geyruke Ew keça hatî fitilandin bal te va. Yanî ew keça mêr kirî piştî hingê fitilî bal te va. Yanî mayî jinûbî yan jî mêrê wê berdayî hatî dîsa mala mala te, mala bavê xwe leyse leha kasibun geyruke ji xeynî te yanî kesê edara wê temîn bike, edara wê bîne cih, rizqê wê temîn bike tinebe. Vêca tu li wê binêrî. Wê xwedî bikî ev ji sedeqa ji hemiya meztir ev e yan jî tiştek ji sedeqên herî mezin ev e. An Suraqete bni Cuhşum enne Resûlellahi sallallahu aleyhi ve selleme qale ya Suraqetu mislehu dîsa ev hedîsa 81 jî eynî ev e yanî dîsa înê hedîsêk mana wa nêzîk hebû di dîsa ji Suraqa hatiye neqilkirin hedîsê tam qeyd nake. Hedîsa 82. An el-Miqdam ibn Ma'di Kerîb radiyallahu anhu ennehu semi'a Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, Ji Miqdadê kurê Ma'dî Kerîb hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, ku hûlî ji Pêxemberê Xwedê seh kirî. Miqdad hûlî ji Pêxemberê Xwedê seh kiriye, Pêxemberê Xwedê digota, Ma at'am ma at'amte nefseke fehuwe leke sedeqetun we ma at'amte weledeke fehuwe leke sedeqetun we ma at'amte zewceke fehuwe leke sedeqetun we ma at'amte xadimeke fehuwe leke sedeqetun Tişta te bi xwe dixwî, yanî te kesb kirî, te qezenc kirî û tu xebitkî, te xwêh dayî, te te meşeqet kişandî, Te qezenc kirî, vica tu ji wê keda destê xwe bixwî, fehuwe leke sedeqetun. Ev ji te re sedeqe ye, ji te re xêr e. Wa ma at'amte weledeke fehuwe leke sedeqetun. Ew tişta ku te ji qezenca xwe tu didî zarokên xwe, ewladên xwe, çi keça xwe, çi kurê xwe, fehuwe leke sedeqetun, ev jî ji te re sedeqe ye. Wa ma at'amte zewceke, ew ku tu didî şîrîkê heyata xwe, yanî. Hevsera xwe, hevsera xwe yanî jina xwe, fehuwe leke sedeqetun, ev ji te re sedeqe ye. We ma et'emte xadimeke fehuwe leke sedeqetun, ew tiştê ku didî xizmetçiyê xwe, xadimê xwe, xadimê çi jin çi mêr, ew ê ku xidmeta te dike li mala te daye û an jî mala xwe ye lê belê xizmeta te dike, karkerê te ye, fehuwe leke sedeqetun, ev jî ji te re sedeqe ye. Babu men kerihe en yetemenna mewtel benatî Babu men kerihe en yetemenna mewtel benatî Yanî derheqê wê tiştê de ku yanî ne tiştik baş e, tiştik gelî xirab e ku mû mirina keça bixwaze, mû bêje xwezî bimrana, xwezî min nebîna, xwezî min yanî min nanibîna dinyayê, temenya neyîna keça bike. Dibêje xwezî min ev keş tune bîno, xwezî bimrano. Ev he yanî çiqo tiştik kirêt e, çiqo tiştik nebaş e derheqê wê meselê de ye. Hedîsa 86 An Ibni Umara enne raculen kane indehu ve lehu benatun fetemenna mewtehunne feğadibe Ibni Umara feqale ente terzuquhunne. Ji Ibni Umer hatiye neqilkirin ku zilamek li nik wî bî. Zelamek zelamek meclisa wî da bî welehu benatun hin keçê wî hebîn. Fetemenna mewtehunne temenna temeniya mirina wa kir. Got xwezî bimrano. Fexadibe Îbn Umer Îbn Umer xeyidî, enirî û hat hirsê hêrsê xezebê feqale ente terzuquhunne qey tu rizqê wa didî? Yanî tu çawa vê ştegaliyê dibîjî pê re enirî. Belê. Belê, xwişk û birayên delal, bila dersa me li vê dê bisekine heta dersik din înşallah bimînin xêr û xweşiyê de.